Tekiliya serdest û bindestan û filmê İki Dil Bir Bavul. İbrahim Seydo Aydoğan. Mirov bi dîmenên filmê İki Dil Bir Bavulê re gelekî li ber xwe û li ber neçariya xwe dikeve. Ya rast mamosteyekî paqij û îdarîst û bi tenê heye ku ji cîhaneke din hatiye gundekî Kurd. Mamoste Tirk e û bi zimanê Kurdî nizane. Zarok jî ji bilî çendakên ku li dibistanê fêr bûne bi Tirkî nizanin. Çîroka film ew ku ka gelo peywendiya mamoste û wî gundî û wan zarokan û wî zimanî dê çi bibe û ji hêla din ve jî helwesta gundiyan û zarokan dê li hember wî mamostayî û wî zimanê nû de çi be. Film ne fiksiyoneke, weke dokumanterekî hatiye kişandin û têra xwe realîst e. Rastî awayê herî rût û bêyî makyaj hatiye dayîn. Cihên ku ji bo kameraya hatine hilbijartin, ber dîwaran ji dûr ve li pişt beştan yanî dûrî bûyeran wê hîsê dide mirov ku mirov nelûraye. Lêbelê mirov her tiştî dibîne, yanî mirov bi dizî dibîne û dibe şahid. Derhinêr jî ji xwe dixwazin wê hîsê bi mirov re çêbikin û gelekî jî bi ser dikevin. Ji ber wê ku kes ji xwe napirse gelo çima em odeya mamostayê razanê û televizyona wî nabînin, digel ku dengê televizyonê tême. Lêbelê li mala İbrahîmê bavê keçika ku tiliya wê jê bûye em televizyonê dibînin. Lewre detayên derhola bûyera sereke ji xwe bi vir de û bi wê de ber bi çavên mirov ve dikevin. Film dixwaze mamoste Emre û wan zarokan bîne berhev. Emreyê mamosteyekî neçar e, lewre li gundekî wiha ku ava wî kêm e û elektrîka wî nîne, pênc sinifên ku hin ji wan bi Tirkî dizan û hin ji wan nizanin û sinifên yekem qet bi Tirkî nizanin hew dide ku mamostetiyê bike. Bêguman, di rewşeke wiha de stratejiya mamostetiyê mecbûr e ku xwe adapteyî rewşê bike. Ev zarok hêb Tirkî nizanin. Ka gelo ew ê çawa fêrî xwendin û nivîsandinê û tew matematikê bibin. Ji ber wê, mamoste Emre tercîha xwe dike û bi telefonê stratejiya xwe ji dêya xwe re dibêje. Ev zarok Tirkî nizanin. Ji ber wê nikarin fêrî matematîk û hayat bilgisî bibin. Îsal bi kêmanî ez ê wan fêrî Tirkî bikim û saleke din jî ez ê tiştê din nîşanî wan bidim. Dêya Emre di film de weke alaweke baş hatiye bikaranîn. Lewre, bi xêra axaftinên bi deyê re em dibînin ka Emre li çi difikire û gelo çine reaksiyonên wî yên li hember vê jiyana wî ya nû û van zarokê ku ji wî fam nakin û vê zimanê ku ew pê nezane. Ew bi tenê ye, li hember gelek dijwariyan û di nava zivistaneke ecêb de. Kes naye alîkariya wî. Emre bi tena serê xwe hewl dide ku deriyên şaristaniyê li ber zarokên Kurd veke. Lêbelê gava ku zarok ji wî fam nakin û axir Emre wan derdixe derve. Ji ber nariya xwe serê xwe dixe nava hewd û destên xwe û digirê. Dilê mirov bi Emre dişewtê ji ber ku nesûcê wî ye. Ji wî re wiha hatiye gotin. Divê ew zarok fêrî Tirkî bibin, fêrî xwendin û nivîsandinê bibin. Bibin insan. Ya rast karê ku Emre dike baş e. Başbûn an xirabûna wî karî wî li gorî Kurdekî û li gorî Tirkekî dikarî were guhertin. Ji ber wê film bi zîrekî hatiye kişandin. Mudaxale nehatiye kirin. Emre kî be di film de jî ew e. Ji ber wê ye ku roja yekem andimiz nîşanî zarokan dide ku di rêzika yekem de dibêje Türküm, ez Tirkim û di rêzika dawîn de jî dibêje ne mutlu Türküm diyene. Xwezî bi dilê wî kesî ku ji xwe re dibêje Tirk. Zarok ji wî fam nakin, Kurdin, lê dibêjin ez Tirkim. Ev jî ne xema wan e. Di vê peywendiyê de yên naîf û saf ne zarokin, Emre ye. Lêbelê Emre heta dawîn jî nikarî wan peyvan bi wan bide famkirin. Yani Emre ji xwe re dibêje, lêbelê Emre dewlet e. Yek bi yek diçe malan û li zarokan digere. Dipirse ka gelo zarok çima nayên dibistanê. Kesek jî nabêje ku dibistan ji wan re ne lazim e. Di vira de hebûna mamostayê dewletê û dibistana dewletê weke hebûna serdestan diyar dibe. Zarok diçin dibistanê ji ber ku serdest wiha dixwaze. Yani mirov dibêje qey di vî filmî de bi tenê peywendiya zimanan û mamoste û şagirdên wî yên zimanên cuda heye. Lê her yek ji van endamên film fikrekê temsîl dikin. Mirov dibêje qey serlehengê film mamoste Emre ye. Lê hê di dîmenê wî yê yekem de mirov fehm dike ku di vî filmî de serleheng Zülküf e. Ku zarokekî xwendekar e. Ji ber ku mamoste çi ji wî bipirse jî bersivê nade wî. Lewre Zülküf bi zimanê mamoste nezane. Gava ku sala perwerdehiyê bi dawî dibe û mamosta pirsên gelekî normal ji wî dike jî Zülküf tenê dibêje hayir, na. Mirov dikare bifikre ku ew naya Zülküf ne bersiva mamoste ye. Lêbelê rastiya sîstema Tirkiye ya perwerdehiyê ye. Lê ew na îşareteke din e jî. Zülküf red dike. Malbata Zülküf red dike.
ji ber wê ye ku weke ku derhinêr di hevpeyvîna xwe de dibêjin salek bişûm de Zülküf êdî dev ji mektebê berdide û diçe pambû yanî dibe weke her kesî. Emre di film de pirsekê ji zarokan dike û dibêje hûn ji min fehm nakin, ez jî ji we fehm nakim, îcar em ê çi bikin? Her du alî jî neçarin. Lêbelê di film de sahneya ku rastiya bûyerê derdixe holê û safî û paqijiya îdealîzma Emre serobino dike ew ku Emre ji ber ku zarokan peyveke bi Kurdî li ser pirtûka xwe nivîsandiye wan ceza dike. Sê zarok li ber texteyê nivîsandine. Li ser lingekî disekinin. Hingê êdî ew dilrehmî û paqijiya vî mamostayê Tirk rastiya bingehîn nîşan dide. Gava ku bilindest neyên ser rêya rast rûyê tund nîşanî wan bide. Gava ku Emrê paqij û mirov hez û xweza hez dixwaze darekê li hewşa dibistanê biçîne zarok di nava xwe de bi Kurdî dipeyivin. Emre ji wan re dibêje bi Kurdî nepeyivin. Binêrin em ê ji hev biğeyidin ha. Ji bo ku dilê mamosta Emre nemîne zarok divê bi Tirkî bipeyivin. Lê nayê pirsîn ka gelo çima dilê wî dê bimîne. Axir Emre fam dike ku ev mesele divê ji nava malê dest pê bike û dibistan bi tena serê xwe nikare bi ser bikeve. Hingê di civîna bi dê û bavên zarokan re de ji wan dixwaze ku di meseleya zimanê Tirkî de alîkariya wî bikin. Di wê sahneyê de em ê sê rastiyên din jî bibînin. Yek, dewlet weke berxikan dê û bavên zarokan dide ser hev. Do, jin bi Tirkî nizanin, ji ber wê di nava mamosta û jinan de İbrahîm wergeriyê dike. Sê, İbrahîm li ser navê gundiyan lêborînê ji mamosta dixwaze, lewra zarok Tirkî nizanin. Belê, neçarî. Ji ber ku em nehatin ser rêya rast, em ji serdestên xwe lêborînê dixwazin. Armanca kolonyalîzmê jî ji xwe ev e. Divê bilindest bi dilê xwe ve bixwazin werin ser rêya serdestan. Heger wiha nebe, kolonyalîzm nage ji armanca xwe û hingê têk diçe. Eynê mîna ku Zülküf terka dibistanê dike û daye ser rêyê.